Guhdarên delal, ev programa ku nav dibe Padşatiya Xwedê, Xwedê bona we û malbetên we hazir kiriye. Bi vê xizmetkariyê hûn ê padşayê Padşatiya Xwedê nas bikin, hê kûr bineliyên wê, qerar, rabûn, rûniştin û kerem û daxwaza Xwedê bizanibin. Xwedê alî we bike ku hûn vê padşatiyê hildin ku jîna we ya heta hatê hebe. Kerem kin werne padşatiya Xwedê. Gudanên delal, bira ram û kerem û oxira Xwedê tevî we be. Ez şikriyê didime Xwedê, em şan e ku dîsa bi tevî we, yanî bi we re tevayî em ên li ser jîna heta hatê, awa gotî peyva jîna heta hatê binêrin. Xwedê we xay bike. Programên derbasbûyî de me nihêrî ku meremê qanûnê çi bû. Li ser çend tiştan me nihêrî lê vê axiriyê ku berî vê yekê me dît ku meriv xwe û Xwedê xwe nas dike. Ku ew ça ye? Lê naskirina me ça bû gelo? Heqas me lê nihêrî, qanûn nihêrî. Me çawa Xwedayê xwe nas kir û xwe çawa nas kir? Heger em bê bîra me ji qanûna Xwedê, ji kitêba pîroz, em bi qanûna Xwedê aha pê dihesin ku Xwedê pîroz e, bê qisûr e, bê şaşî ye, ram e û xweyê hezkirinê ye. Lê meriv çawa bû? Meriv me dît ku tu kes nîne ku bê şaşî be. Şaşî her kesî heye. Her kes nava guna de ye. Çimkî me hemûya jî qanûna Xwedê teriband. Mesele heger ez xwe çend rojan heger bikaribim başqayê bikim, eva nabe ku ez pîroz im. Ew qirara qanûnê gunekirin yan negunekirin yekî li nava temamiya jiyîna me de be. Heskî ez niha bikaribim xwe xaykim jî îdî vir şûnda tu gune nekim jî lê jîna xwe derbasbûyî de min şaşê mezin û gune kirine û ez hewcê rema Xwedê me ku ew min bên baxşandinê. Tu milet tune, tu milet nîne, tu kes nîne ku vê yekê de halê wî tevî gune awa gotî problema wî nîbe. Hemû jî xwe gune ne. Ji padşê dinyayê girtî ji merivên kesî derketî. Demek ez niha li ser vê yekê ez ê bisekinim. Çimkî em gunekar in, gunekar in xebera Xwedê jî vê yekê dibêje. Dibêje hemûya gune kir û rûmeta Xwedê inda kir. Yanî ji rûmeta Xwedê ketin. Hemûyan ji gune kir. Kitêba pîroz vê yekê dibêje. 6 bîstisyan da jî dibêje kitêba Romiyan ew ku min got ew ji kitêba Romiyan sisê bîstisê bû lê ev şeş bîstiye. Dibêje ji ber maşê gune yê gunekar mirinê distîne. Lê ji pêşkêşa Xwedê ew jiyîna heta hatê distîne bi saya Xwedanê me Îsa Mesîh. Demek gudarê delal em çi hesiyan ku gunekar heta niha me maşê gune so lê ser lê nenihêribû lê em ê niha li ser maşê gune binêrin û bona rizgariyê binêrin. Kitêba pîroz dibê maşê gune mirinê tîne. Yanî ne ku mesele cezakî sivik e. Çimkî hema serî sî de gava me xwend, Xwedan got ji kitêba destpêkirinê di du heftan de Xwedan dibêje Adem, dibêje Hêwayê, dibêje Ew ji hemû daran dikarî rezê wan bixwî lê ji dara zanebûna qenciyê û xirabiyê nexwî roja te jê xwar tê bimirî. Yanî maşê gune mirinê wê bîne. Gava tu vê destûrê vê vî hikûmî. şaşkî tê bimirî. Wisa jî dûmayê de hemû kitêban de xebera Xwedê dibêje ku maşê gune mirinê dide. Em dinêrin ku mesele kitêba Romiya de ji 5:12 de aha dibêje. Awa çawa bi merivekî gune kete dinyayê û ji gune jî mirin hat, Usa mirin belayî ser hemû kesî bû. Çimkî hemûyan jî guneh kir. Demek mirin ne ku tenê para Adem ket, lê para her kesî ket. Çimkî çawa me pêş de got giya ser koka xwe şîn dibe. Ne ku tenê bi wê yekê ku em ziretê Adem in ji bo wê yekê Em gehekê mirinê bistînin. Lê hema bona kirên xwe jî, kirên ku me gelek cara heger hemdî xwe, heger bê hemdî xwe me qanûna Xwedê teribandiye. Demek kitêba pîroz çi dibêje? Qanûna du carî serê 27 26an de jî dibêje nifir li ser wî merivî be yê ku hemû temê qanûnê pêk nayne. Galatiya sisê dehadan jî dibêje dîsa weke wê difikire diwekilîne û dibêje ku ya deha de aha dibêje belê ewên ku gune kirin Divê wan ça dibê temê qanûnê şaş kirin, terbandin. Ji bo wê yekê xebera Xwedê dibêje ku nifir li wan mervan be, li wî mervî be her kê ku nava hemû nivîsarên kitêba qanûnê de namîne û naqedîne. Demek gudarê delal îdî safiye gelek can em dikarin bixwînin ku nifir tê ser gunehkaran. Çawa me hêna Adem da got, nifir hate ser Hêwayê jî got tu bi êşa giran ça dibê zaroka bînî. Hebûka Adem nifir hate ser. Erdê dest pê kir strî û diriya yanî hongila derxe. Wisa jî hate ser wî yê ku Adem û Hêwa biribû ber bi gunehkirinê yanî hat nifir hate li ser şeytan. Ji bo wê yekê em yekî rast bifikirin. Heger hate ser wan, Xwedê em dibêjin bê qusûr e, pîroz e. Xwedê firqê nake nava tu kesî. Heta ku hebûne pêxemberên Xwedê jî gava wan şaşî kir, guneh kir, ceza Xwedê hate ser wan merivan jî yên pêxember dihatine hesabê. Adem yekî ne kêm bû, li çaxê guneh kir, Xwedê dîwana wî kir. Ji bo wê yekê niha em gelekî bona xwe bifikirin. Gelo em dikarin binê vî barî derên yan na? Na ez we re bixwînim ku çi dibêje xebera Xwedê gelo em dikarin xwe azad bikin. Xwe aza bikin. Mesela Zebûra çilnê heft nehan da nivîsar e. Çilnê heft heta nehan. Çi dibêje? Meriv nikare birayê xwe rizgar bike. Ne jî maşê rizgariya wî bide Xwedê. Çimkî maşê kesê wan bilind e û heta hatê nayê dayînê, nayê dadanê. Heskî ew heta hatê bijî û rizîbûnê nebîne. Çi dibêje? Maşê Rizgariya meriv gelek bilind e. Demek meriv nikare bi dayîna xwe, bi pera, bi karê xwe, bi şixulê xwe awa gotî yan bi tiştekî din bikaribe deynê guneha dade. Çimkî guneh gelek giran e. Heger giran e bi çi giran e? Soz mesele min tiştek şikênand. Bahê wê çi ez gerek wî bahî bidim. Wî bahî bidim. Yanî wî maşî bidim ku şaşa xwe afû bikim. Wisa jî kes evda gelek biha ye. Serê serî de tê bîra me çawa hate xuliqandinê meriv. Hate xuliqandinê li dema xuliqandinê dibêje Xwedê em bi nîgara xwe û mîna xwe bixuliqînin. Heger meriv kete şiklê Xwedê, nîgara Xwedê êdî me nêre ew nîgar ne bi fîzîk ye ne dîndara derva va ye lê çend tiştan bînime bîra we ew nîgara Xwedê ev e ku em kes in dikarin hukum bikin em hê berî qenc bûn Yanî em gotina min li ser bavpîrê me Adem e ku ewî berî gunekirinê şaşê wî tune bû qîmetê wî ya xwedêtî bû. Çimkî heta hê hilma Xwedê çadê bîna Xwedê jî kete nava wî ew bû rehberekî zêndî. Demek em ê çi Heqî yan çi maşî bidin ku wek dîndara Xwedê yan em bêjin nîgara Xwedê, mîna Xwedê, tiştekî mîna Xwedê heqê wê dadin. Tu tişt tune destê mêriv de ku ev maşê giran bide. Lê hela hê zêde dibê maşê gune mirinê tîne, em ê çi bidin ku mirina heta hatê hildin. Em ê çi bidin? Merivek dikeve zindanê mesele li ser vê dinê carna qanûnê derdixin ku maşekî bide soz mesele 5 salên wî heye li zindan de rûnê maşekî mezin dixwazin belkî ya gelek kesan nîbe jî ku ji 5 salê girtîgehê xwe aza bikin îdî ku ma ji girtîgeha heta hatê. Ne axiriya wan roja ye ne axiriya wan salan heye. Demek maşê rizgariyê gelek biha ye. Ez çikî din ji we re bixwînim ku tê gotinê Efesî 228 ne ez we re bixwînim. Gudarên delal. Demek Çi dibêje li wir? Bona vê yekê dibêje ku ji me her kes çawa gunehkar em mirî bûn. Lê ne ku em bi karê xwe bi yan çi qenciya xwe hatine zêndîkirinê lê em çawa hate gotinê min xand şeş Bîstiya da ya Romiyan çi çi dibêje? Lê divê pêşkêşa Xwedê ye, kerema Xwedê ye ku bona mervan dergê rizgariyê vebûye. Bi saya serê Îsa Mesî yanî çawa? Îsa Mesî bona evdan bû qurban, Rastî em ê bona bahê Îsa Mesî hê kûr lê binêrin lê niha kin kurt dibêjim ku ew bahê merivan ku dikare deynê gunehê merivan dade tenê kesa Îsa Mesî ye. Çimkî ew bê qusûr bû. Wê bê bîra we gava min got nava qanûnê de hebûne temiyên ku heta hatê ne Xwedê dibêje qanûna min heta hatê ye derbas nabe. Lê hebûn rê rizm ku nava wan de ji qanûn hebû soz mesele qanûna qurbankirinê Ku wextekî wadeyî bû, çimkî şikilê Îsa Mesî bû. Xwedê da hîn dikir ku qurban bona çi tê kirinê. Gava guneh dikî, gava mesele pirsekî din heye lê niha em li ser gunehkirinê disekinin. Meriya hediya razîbûnê jî dida. Gotina Xwedan ev bû ku qurban gehekî bêqisûr be. Bê kêmasî be, bê şaşî be. Ji bo wê yekê Îsa Mesî bû tenê ji nava lawê merivan, çimkî Îsa êdî hûn zanin ji programên. Derbas bû ji kitêba pîroz ku Îsa Mesîh aliyê laşê xwe da, aliyê qalbê xwe da kurê meriv bû. Lê tenê diya wî hebû, bavê wî nîbû, ev ji qîza bikir bû. Lê aliyê ruhê xwe de ew lawê Xwedê bû, jina Xwedê nîbû, lawê Xwedê bû bi tek tenê bavê wî hebû, ne ku diya wî hebû. Xwedê kiriyamet kir ku Îsa dinê ket çawa lawê merivan. Û Nava hemû qurnadan tu kes ne pêxember, ne resûl, ne şandî, ne merivên kewş, ne padşa tu kesî nikaribiye xwe bê qusûr, bê gune xay bike. Hemûyan gune kiriye. Ji bo wê yekê dibêje xebera Xwedê bav nikare lawê xwe jî rizgar bike. Qe nikare kesa xwe ji rizgar bike. Lê Îsa Mesîh hat nava dinyayê jîneke dirêj, em bêjin 30 sal, wek 30 sal derbas kir, nava 30 salî de ti gune nekir. Ew hesab û berxê Xwedê yî bêqisûr û destûra wî heye bibe qurban bona rizgariya hemû kesan. Bi rastî ev ji pêşkêşa ne tenê ya Xwedê lê Îsa Mesîh jî ku razî bû xwe bike qurban bona me. Demek em çi tê derdixin? Qanûn gava aşkeretiyê dide me. Em gunehê xwe nas dikin û Xwedê nas dikin yan Îsa nas dikin ku ew pîroz e dikare bibe qurbanekî bêsûc. Qanûn riya ber bi Îsa Mesîh nîşanî me dike. Awa gotî, Em dixwazin rizgar bin, em çawa bikin? Gelo em çawa bikin? Gelek ev meriv ji me dipirsin, em çi bikin ku xwe rizgar bikin? Kitêba Pîroz divê qanûn nîşanî te dike tu yek çi bikî. Dibêje tu gerekê vegerî Îsa Mesîh binêrî. Vegerî Îsa Mesîh binêrî. Demek ez dixwazim ji kitêba Galatya bixwînim ku Galatya de ji digot nifir ser wî meriv be yê hemû qan temîn qanûnê naqedîne. Paşê dibêje Romiya Sisya de berî pêş de divê yek rast tune tu kes tune. Tu kes tune ku fam bike, tu kes tune ku Xwedê bigere. Hemû meriv xalifîne hev re tevayî bêkêr bûne. Yekî qencê bike tune, tu kes tune. Gora vekiriye gewriya wan, mixenete zimanê wan. Şera meran bi zimanê wan. Tijî nifir û talayî ye li devê wan. Xûn rêtinê re dilezîne nigên wan. Qeda bela nava riya wan de. Divê riya haştiyê nas nekirin, tirsa Xwedê li ber çavê wan nîne. Qanûn vê yekê dibêje bona her kesî. Ji bo wê yekê divê lê çimkî Xwedê bi kerema xwe Îsa Mesîh daye, Gelkî meriv vegerine ber bi Îsa Mesîh. Demek qanûn alîkariya me dike ku em riya rast bibînin. Belkî qanûnê nîşan nekira em ê hezar riya de biçûna heta mirina xwe jî me ye riya rast dest nexista. Leva kerema Xwedê em dikarin zû pê bihesin, zû cihê rizgarkirê xwe, cihê ev qurbana afûkirinê bizanbin, vegerine ber bi wî û afûbûnê bistînin. Demek Galatya çi dide? Çi dibêje? 23, 24, 25 da dibêje demek Xwedê bi baweriyê dixwaze me rizgar bike û qanûn dibê bû terbetdarê 24an da dibê Merivan ku em me ber bi Mesîh bive. Ku em bi baweriyê rast bêne hesabê. Lê niha bawerî ku hatiye, îdî em ne bin hukmê qanûnê de ne. Qanûn bû terbetdar, ne ku rizgar kir. Lê rizgar kir xaxa bi Îsa xaxa ye, ne qanûn e. Dêmek Gudarên delal em ê vir şûnda bona kerema Xwedê bêjin, lê me bi vê yekê nêrî ku meremê qanûn yek ji ev bû terbetdarê me, bû rêberê me. Ne ku rizgarkirê me. Qanûn bû rêberê me ku me bibe ber bi wî kesî bi kê em dikarin rizgar bin yanî ber bi Îsa Mesî bir. Lê bi rastî me dît ku em hêjayê dîwanê bûn lê bi saya serê Îsa Mesî em dikarin ji wê dîwanê xilas bibin. Dîwana me wê gelek giran be heger em Îsa Mesî qebûl nekin çimkî riyê gunehe de mirina heta hatê tê. Em bi aqasî programa xwe ser hev de tînin, Xwedê dua dirûzikê xwe we bike, mala we malbeta we bike. Em ê bi rema Xwedê yê mezin careke din dîsa li ser ekranên we bin. Bimînin xweşiyê de. Guhdarên hêja, heger pirsekî we hebe hûn dikarin bi wê adresa ku li ser Ekranên we ne me re binivîsin û em ê gelek şa bin ku dikarin we re xizmetiyê bikin çavê bersiva pirsên we bidin. Xwedê we hez bike.